Hunera şêwekariyê wekî perçeyeke bîngehîn a şaristaniya mirovî tê hesibandin, ji ber ku ew rolekê di pêşxistina afirînerî û ramana derbirînê de dilîze. Li ba Resmiye Al Ersan ya ji kantona Tebqayê, huner ne tenê karek e, di heman demê de derbirîneke derbarê êşên jiyanê yên ku piştî mirina hevjînê xwe dîtiye. Kameraya Rojava TV serdana Navenda Çandê ya Tebqayê kir û bi Resmiyê re hevpeyvînek kir. Resmiye bi dilekî tijî keser behsa vegera xwe ya hunerî piştî salan kir. كانت بداية الحرب، بداية الأحداث، بداية النزوح، بداية ال... Bi destpêkirina aloziya Sûriyê re ez di gelek êş û azaran re derbas bûm û ez demeke pir dirêj ji qada şêwekariyê dûr ketim. Piştî demekê hevjînê min wefat kir. Vê yekê karê mezinkirina zarokan li min zehmet kir. Ango dikarim bêjim ku ez him dayik bûm û him jî bav bûm. Piştî derketina Daişê û rizgarkirina Tebqayê min biryar da ku vegerim hunerê, da ku ji wê atmosfera êş û rewşên ku ez pê re rû bi rû mame derkevim. Meraqa min a xêzkirinê û hezkirina min a ji hunerê re sedemên sereke bûn ji bo vegera min a li qada hunerê. للشيء اللي أنا كنت عم بحلم فيه إني ساوي. Resmiya Al Ersan diyar kir ku Navenda Çandê ya Tebqayê roleke mezin di teşwîqkirina beşdarbûna wê di pêşengehan û pêşxistina jîhatiya wê ya xêzkirinê de lîst. وجودي بالمركز الثقافي يعني فتح لي هو طريقي فتح. Hebûna min di navenda çandê de asoyên nû ji min re vekir ku ez vegerim wênesaziyê û beşdarî pêşengeha bibim û hişt ku ez bi awayekî azad êş û azarên ku ez û gelek jin pê re rû bi rû mane vebêjim. Di hemû tabloyên xwe de ez behsa jinan û zehmetiyên ku jin pê re rû bi rû dimînin dikim û ez hewl didim hêza jinê ya ji bo derbaskirina kêşeyan nîşan bidim. تحاول اني توصل للهدف اللي هو بده اياه تقريبا. Weke Resmiya gelek jin hene ku bi êşên jiyana di bin zordestiya Daişê re rû bi rû mane. Lê îro tava azadiyê rûnahiya xwe li ser bajarên rizgarkirî avêtiye û jin di piraniya qadên jiyanê de bûne xwedî girîngiyeke mezin.